Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Wek ya diyar ku toret komelayetî ya bûye sebebê wê çendê yan tu dê tiştekî xêrê belav kê ku Xwedê Teala yê pê razî yan jî dê tiştekî belav kê ku bîte sebebê fitnê û xerabiyê. Ji ber hindê min divêtin mizgîniyekî bide me wa kesa ev ê ku li toret komelayetî axiftinê di xêrê belav dikin, gotarê di mamostewa belav dikin, tiştekî wesa belav dikin yê ku Xwedê Teala pê razî. Ev hinê teb'an ê kê ji xêrê di berdewam e bo vê kesê henê. Ji ber ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem hedîsekê de kerem ket û dibêjtin, Eddalu alel xeyrî kefaîlih. Ew kesê ku bîte sebebê wê çendê ku kesê beramber şûleka xêrê biketin, ka xêra wê şûlê çend ya mezin e, nefsî xêrê bi wî kesî evî bûye sebebê wê çendê ku evî xêra henê biketin. Vêca her tiştekê te li toret komalatî belav kir. Hedîseka pêxemberî bîtin, gotarek bîtin, tefsîra Quranê bîtin, ayeteka Quranê bîtin hemî xêr e bo te. Û ew kesê ku eva henî jî li dev xwe belav dikene ve û şêr dikin xêr e bo wî jî. Û ew kesê ku laykekê li ser diketin ku bi eva henî yê razî ye dîsa xêr e bo wî jî. Eva henî hemî dikevîte di bin ayeteka Qurana pîroz ku Rebbil Alemîn Azze we Cel kerem kir dibêjtin, Ve teawenû alel birrî we't-teqwa. Hîn harîkariyê ku dibikin li ser başiyê û xêrê. Îzen ew kesê ku belav diketin, ew ê ku laykekê li ser vê ayeta Quranê didetin, ew ê ku li dev xwe şêr diket û belav diketin, ev ê tenê hemî harîkar in ser belavkirina xêrê. Îzen tu ev ê tora henê ya komelatî bike sebebek bo belavkirina dînê Xwedê Teala, bo belavkirina hedîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, bo tefsîra Qurana pîroz, bo belavkirina gotareka mamosteyekî Ehl-i Sunne û Cemae. Îzen dê bîte sebebê wê çendê biîznîllah rêkeke bo çûna biheştê. Daxwazê ji Rebbilalemîn kem ku wel me biketin, tenê şûlê di xêrê di van torê tenê di komelatî de bikein. Welhamdulillahî Rebbilalemîn.